دم باش تماشاوانین هێژات خەلەکێکە نودەش بەرنامەیە زمان و ڕامان دیسان ئەم هاتنە پێشبەری وە میێوانی مەیە ئیرۆ نویسکار و زمانزانێکی ناودارەش باکووری کوردستانیە و خودیە گەلێک بەرهەمێن بەهادار و بنرخە میێوانی مە مامۆستا ڕۆژان لازگینە. ڕۆژان لازگین ساڵە 1964 لە گوندێکی دەنگەلهەوە یە سەر بە قەزایە لجێ یا دیاربەکرێ هاتیە ژیانێ. ji sala 1975 ve li navenda Diyarbekirê dimîne. Ji ber rewşên giran yên debara jiyanê nikarî bû xwendina xwe serî bike, lê guhdaneke mezin da xwendinê. Roja ku ket pêncî saliya xwe de li lîseyê qeyda xwe çêkir û di heft salan de hem lîse û hem beşê ziman û edebiyata Tirkî li Zankoyê xwendiye. Vî awayê xwendina xwe yê lîsansê jî temam kir. Zaravayên Kurdî, Zazakî, Ango, Dimilî, Kirtkî û Kurmancî gelekî baş dizane. Baş soranî jî û hewramî jî dizane. Herûha di Tirkî de jî gelekî baş e. Hinekî Farîsî û Erebî jî dizane. Ji sala 1996 vir de bi awayekî berdewam dinivîse. Di navbera salên 1997 de 2013 de kursê zimanê Kurdî yên Zazakî û Kurmancî dane. Ji ber kar û çalakiyên wî yên nivîsînê gelek caran polîsa girtin ser mala wî, pêk careke din lê vegerînin, destdanîn ser arşîfa wî, kovar, pirtûk, destnivîs û dosyayên wî. Ji ber ku gelek caran bi heftiyan eşkenceyên giran dîtin êdî neçar bû, herdem çareseriya tenduristiyê bibîne. Ji ber hizr û bîr û baweriyên xwe rastî alîngariyên tehedayên cuda hat. Xebatên wî hatine astenkirin û rêlber hatiye girtin. Lê ti carî ji ber xebata xwe ya li ser ziman û ji nivîsînê xwe paş ve nedaye. Piranî duwarê wêjeyî de heta niha 17 pirtûkên wî hatine weşandin. 16 pirtûkên wî jî ku ji zimanê cuda wergirandine hatine weşandin. Ji sala 2009 vir de malpera înternêtî Zazakînet birêve dibe. Sala 2011 wî û çend hevalên xwe rojnameya Newepel Kopkurdiya Zazakî de yekemîn rojnameya derxistin û heta sed hejmarî weşandine. Weşanxaneya Roşna jî sala 2012 de damezrand. Ji pirtûkên wî yên ku hatine weşandin. Binêdara valîre de çîrok, ferhenga îdyomanê Kurkî, ferheng, halîn, çîrok, gotin diçin, nivîs dimînin, nivîs û gotar, ferhenga Kurdî, Zazakî, Tirkî, Kurdî, Zazakî. Ji bo kurmancan bi awayê muqayeseyî gramera Kirtkî, Zazakî gramer, kevok, çîrok. Ji pirtûkên ku wî wergerandine û hatine weşandin. Roşan Lazgîn li bin dara biyê de çîrok. Werger ji Zazakî bo kurmancî. Sadık Hidayet, sê dilop xwîn, çîrok, werger ji Farîsî. İsmaîl Pêşekcî, nasname, ziman, netewe û neteweperwer, werger ji Tirkî. Temaşevanên hêja niha mê biçin cem hevkarê min keremo û mêvanê me hêja mamoste Roşan Lazgîn. Fermo. مرحبا هوالو گرین هجا میوانین عزیز تماشاوانین لبر اکران کرد شوپی بری هرچی و حمیب سر چاو سران راتن و مخیراتن برنامه ما و مخیراتن اکران کرد شوپی به برنامه کدن یا زمان و رامان ام لپیش بری ونه هیوی دارم که امی برنامه کی گش خوش و بدلی و بسود آماده بکن ایروجی و کی همو برنامه یان دیسا ماموسته کی گله کی هجا میوانه منه ماموسته روشن لزگین ایرو میوان الدیوانه ما سرسرمه سرچاویم رات ماموسته سرچاو تساب انگل اسپاسون جی خیراتن دیاربکر مالا تا آوابه دست پی که در توش تکی کد بخوازش بود تماشاوانین ما ببیشی کرم که از هیویدارم تم تخوشیه دابن و خودیتی لکردیتیا خو بکن جوالات خو حسب بکن جوالات خو دور نچن خربه کی ولات ما ج ویلای ولات خلکه چتره چونکی به منته چونکی عیده ما از بری هر تش ملت کرد ویات خوازم مالا تا هزار جاری آوابه ما مسافر چاویم راحتی دوباره نها بالصلاة لسر زاروای کرد که یعنی زازکی آن کد بیشن دملکی بالصلاة خباتان دکی از خوازم نه سریت خوازم ویجی ببیشم از گلک به شانسم کو تو هم به کرمانجی هم جی به کردکی دزانیش بر کو صد مخابن از نکارم به زازکی خو ifade بکن بلکه چند پیوند دزانم اف ایش و آزار گلک حواله هوگرین کو به زمانی را به کاری را علاقه دارن ایش و آزارین همیانه نه از خوازم پچکی ام بچن کوکه بچن هور کور دور هرن
koka zaravay zazaki anji kudbin Kürtki, Kürtmançki em biçek biçin ve koke tut kariş marad vi varide çipi beşikelo. Ez peşî vê bibêjim ev kiya ku lê îlave dikî ev ya van salê dawî bi zihniyetekî eskerkî lê hatiye zêdekirin em nabêjin Kürtkî dimilkî Kürtkî nîne. ha tenê zazakî de kî heye ew ke jî di navbera du dengdaran de wekû herfa wekû dengê bi hevbestinê çêdibe di êdinê de Kurdî ye. Mesela kitêba me ya pêşîn ku hatiye nivîsandinê navê wî bi xwe Seyda Ahmedê Xasî lê kiriye Mewlûdê Kurdî. Nabêje Kürtkî nîne. Dimilkî Dimilî. ev kî Saat xweş. paşî lê zêde kiriye yekê ji xwe re ji kîsê xwe lê zêde kiriye di nav Kurdan de wisa ye tiştekî xelet wata ku çê dibe di nava Dibe çar roja qalibek de belav dibe diçe û êdî tinkarî ji devê xelkê bigirî. Niha navê vê zimanê ku yani em bibêjin zaraveyekî Kurdî ye em jê re dibêjin Kirdî em bixwe yani mintiqeya me alî me dibêjin Kirdî. Lê li Dêrsimê dibêjin Kirmanckî dûr de kî heye çima heye ji ber ku ez bawer dikim Ermenan ev nav li wan kiriye. Kirmanc yani Kurê Kurdan. Bele bele bele. Yani wek Tirkî dibêjin Kurdoğlu, Türkoğlu tiştek wisa. Bele. Ew kî jî yani evê ku bi Kurdî xeber didin ji wê çendê dûr de ye. Wekî din di milî de tune di Kirdî de tune di zazakî de jî wek migo herfê perebestin e. Bele. Niha zazakî em bibêjin esasê xwe de hinek dibêjin zarave, hinek dibêjin diyalektin, hinek dibêjin lehçe lê li gorî min yani li gorî ku ez jê fêm dikim zimanê Kurdî yeke lê çend heb varyantê xwe ne. Bele. Çar pênc heb varyantê xwe ne. Varyant dizanî çi ye? Em bibêjin çawa ku çîrokek çiyê dibe em bibêjin Sî Ahmed û Xecê. Sî Ahmed û Xecê di nav hemû Kurdan de varyantê xwe hene. Li her mintiqeyekî bi awayekî tê qise kirinê. Yan jî em bêjin Memûzîn, Memê Alan. Yan jî em bêjin eva destanê me dî her yek varyantekî xwe li gundekî varyantekî tê qise kirin. Li mintiqeyekî din varyantekî din tê qise kirin. Ev jî varyantê zimanê Kurdî ne. Kengî ji hev çûne dibe ku 2000 sal berê ji hev veqetiya ne. û ihtimalek mezin ev Kurdê me zaza di dewra Abasiyan de em bêjin 800 de salên 820 ji 830 bigire heta 805 wan dema ji navbeyna em bêjin Kirmanşanê û evî sêkoşeya Kirmanşanê û digire heta Baxdadê û heta dîsa em bibêjin Hewremanê û ew ji wî cêrî hatine yani ji wî mintiqeyê berbijor hatine ji ber egerên dînî hatine ew hukmê ku şerê em bibêjin wî çaxê li ser dîn çê dibûn ku ew ê ku misilmantî qebûl nekirine dibin tehekkumeke giran de bûn û piştî şikestina babek hebiye babekî xuremdînî jê re dibêjin 838 de wî esîr girtine û li evê li Samarayê wî qetil kirine ji wê çendê piştî wê êdî şer çê nebiye çünkü reviya ne ber çiyayên Bakurê ê Kurdistanê hatine xwe hildane ev diyalekt yani jî ev varyant li vir parastî maye û xusûsiyetên zimanê kevnare zimanên Kurdî ê kevnare dixwe de diparêze em çawa dizanin çünkü ew sîstema nîvî ergatîv nîvî aguzatîv a Kurdî ku ev sîstema sereke a Kurdî ye nasnameya Kurdî diyar dike di nav em bêjin zimanên İranî de ev çi ye dema nika û dema bê aguzatîv e û hemû demên bihûrî derbasbûyî jî demê rabûrdû jî û çîrokên deman ew hemû jî ergatîv in. Yek jê bi ezê çê dibe wek dizanî halê sade eze em bêjin yek jê bi minê çê dibe ev sîstema Kurdî ye. Ev sîstem di zazakî de paqiştirîn hatiye parastin. Ji wê çendê marin dikare bibêje ew xusûsiyetên proto Kurdî yani ji zimanê qedîm ê Kurdî axir çi bûye dibe ku ihtimalek mezin ew di zazakî de bêhtir parastî maye. Ev diyalektek wisa ye. Îcar ji ber ku tegava dinê got Kurmanc neşên zazakî qise bikin zaza bêhtir dikarin kurmancî qise bikin yan jî diyalektên din ê Kurdî varyantên din Kurdî qise bikin ev jî sebebê xwe sosyolojîk hene. Yani em bibêjin carekî evan Kurdên zaza ji mintiqeyê jor veqetiya ne ber bi Bakur hatine yani ji başûr berbijor hatine ber bi Bakur hatine bi mebesta xwe parastinê. Çend sed sal
evet ki 1200 sal 1250 sal beri wisa tahmin dikin yani em bibêjin xwendinê me wê nîşan didin û rivayetên ku tên qsekirin jî di nav wê xelkê de wê nîşan didin çünkü xelkê me dibêje em ji jêr hatine em zamanê Abbasiyan piraniya zamanê Xalife Muhtesim ya jî Xalife Harun Reşîd em ji jêr de hatine yani wextê wî diyar dikin wextê Xalife Muhtesim jî diyar e wextê Xalife Harun Reşîd jî diyar e engê dibên em ji jêr berbijor hatine û xwe parastine tizanî wata ku İslamiyet hatiye belavkirinê belav biye li van erda beşek û Kurdan ji dil ji rizaya dilê xwe bûye Müslüman İslamiyetê qebûl kiriye lê beşek mezin jî nekiriye ku hê jî nebûne mesela bêje Kurdên êzîdî hê jî nebûne em bêjin yarsan ku ev Kurdên me yarsan ku li Bakur dijîn ji wan re dibêjin Alewî ew jî eslê xwe de yarsanin hê jî qebûl nekirine îcar berê ew dijayetî ne ku li ser milliyetê dihate kirinê li ser dîn dihate kirinê ê ji wê çendê evane her parastî mane û li çiyayên asê li çiyayên em bêjin Dêrsimê û çiyayên ji Bitlisê bigire heta em bibêjin Aliye Amedê û Sêwerekê û li çiya xwe parastin Bingolê û belê îcar kurmancî tabii ki kurmancî zû de yani em bêjin nêzîkî 1000 sala ku em bibêje zimanê tedrîsatê ye yani medrese pê tê xwendinê ji soranî jî berêtir e herçendî edebiyata Kurdî ku ana dibêjin di hewramî de kevintir e lê nivîskî nebiye edebiyata hewramî em nikarin bêjin nivîskî biye belê edebiyat hebiye di edebiyata Kurdî a kevin a qedîm di hewramî de yani di goranî de hebiye ji ber ku ayînên yarsanî bi muzîkê çêbiye bi goraniyan çêbiye ji wê çendê ew muzîk tê da ew ser heceyê ew qalibên heceyê dûr da pir xurt maye lê belê kurmancî di nav Kurdan da 700-800 sal wek zimanê dominant wek zimanê sereke biye zimanê tedrîsatê biye zimanê medreseyan biye zimanê perwerdeyê biye ev em bibêjin medreseya Qubaxan li Amediyê ji te re bêjin medreseya Sor li Cizîrê dîsa em bêjin medreseya Zincîriye li Diyarbekir her wisa em bibêjin û gelek medreseyên yani li gor yên dinê çavkanî bi kurmancî bêtir gihîştine zimanê Kurdan yani varyantê kurmancî ku ana navê kurmancî em lê dikin ev Kurdiya ew biye yani belav biye pir hatiye qsekirinê û edebiyata wî xurttir biye edebiyata wî zû derbasî nivîsê biye mesela bêjin kitêba Zazakî a pêşiya 1899 da hatiye nivîsan pir nêzik e 1899 min wî çavkanî bipirsin yani 1800 salên 1800 99 yani em bêjin 100 sal berê 120 sal berê 123 sal berê çap biye lê belê ê kurmancî gelek kevintirin 300 sal 400 sal em bêjin Mevlüda Bateyî 350 sal 400 sal em bêjin Dîwana Cizîriye ev Memuzîna Axaniye ji te re bêjim û her wekî din evane hemû kevintirin yani ji wê çendê û nüfusa kurmanca gelek zêde ye û kurmancî li gelek bajara tê axaftinê Zazakî zimanekî gundewar e pir kêm bajar yan jî bajarok em bêjin bajarokê wek Pîranê wek Eglê Hênê Dara Hênê eva nabûne yani em bêjin li alî Dêrsimê jî kurmanc û zaza dîsa têkelî hevin Tirk jî di nava wan de hebiye lê belê kurmancî zimanê sereke ye zimanê sereke dibe zimanê dominant yani em bibêjin iqtidar nîv serdest yani em nebêjin wekî serdesta ku em difikirin wek serdestî jî lê serdest e zimanekî bêtir bê axaftin zimanê serdest e êdinê jî bi şekî zenûn dibîne li goriyê muqtedirî wisa ye car heye di nava du kesa de jî çê dibe yani tu wê mezinê wî biçûkê wî nefekire mesela îro çewek em bêjin zimanê Tirkiyê tehekkumê li me dike hemû tiştî girtiye destê xwe li her derî Tirkiye heta em bêjin van demê dawî kurmancî wisa bû zimanê bazarê bû yani zimanê çarşiyê bû zimanê kirîn û firotinê bû em bêjin li Diyarbekir çi Ermeniyê ku li vir bûn Erebên ku li vir bûn pir mühim e cihûdên ku li vir bûn her wisa em bibêjin Erebê Mêrdînê Erebê Sêrtê Tirkên ku li vir bûn hemûya kurmancî qise dikir çima çünkü zimanê dan û standinê zimanê em bibêjin ticaretê zimanê bazarê ew bû ew
اقتدارك بخوراتينه اقتدار شرط نكو او ام ببجه زمان رسمي دولتك بي دوي ابدا او زمان السركه او زمانه نهات تشي سليماني تو نشي بعربي قسبكي يعني بفارسي قسبكي يعني بالتركي قسبكي çünkü او زمان السركه اي وره هر چند زمان رسمي جي لبلان بجه زاخو جي تشي كرمانجيه يعني وك او دبجن باديني اجار اف كريا كو ام ببجن kesin ku zaza xwe mecbur bibînin kurmancî bizanin kurmancî fir û aynı zamanı mesela bêjin tu kurmancî de dibêjî tasek av bide min zazakî jî em dibêjin tasek av bide me yani çi ferqek tê de heye yani sen taksa xwe yeke koka xwe yeke sedî heştê yekin yani em bêjin wek varyant na wek kok yeke lê belê em bibêjin ji ber ew ferqiyetên cudayiyên zaraveyî بگم سالی 20-25 فرق نه. اوجی نرماله. یعنی نرماله. مرو دماله داشی دما زاروکی که ماله ساله که 2 سال بچه جیه که دن ساله که دن دما ود گره د آخافتنا وی داشت هنتشته نگو هرتن. دووک چه دبن. دووک چه دبن. پر راسته. ما مست من اشخو او پرسه کام بکو تبرسوا وی دا نها yani او تسیرا بازاره زمانه بازاره کو زازا yani Kurdên meyliniyen zaza hem kurmancî dizanin hem jî kurmancî dizanin. Mesela me herîmamel farqînî jî heman tişt bû li êdin jî yani zazayan hemû zazayan kurmancî dizan bû lê me zazakî nizan bû yani ev berevajî wî jî heye ji tera bêjim mesela tahra Eglê ewa gundên kurmancan ê derdora Eglê ew baş zazakî dizanin. Her wisa here pîranê ewa gundên ku bi ser pîranê vane çûn hata wan bazarê wan karê wan resmî li navenda pîranê çê dibin hêne jî wisa evana ew jî kurmanc sazekî dizanin lê belê licê me ne wisa licê em bibêjin ez ji licê me licê em bêjin pasûr evana navenda wan her ji berê kurmanc bûye kurmancî li wir hakime mîrekê me kurmanc bûn mîrên em bêjin zirkiyan navenda wan berê entax bû paşî veguhestine çûne naven licê evana kurmanc bûn yani idare bi kurmancî biye yani Kurd berê wisa bi awekî otonom xwe idare kirine yani pir têkiliyê wan her çendî binê dibin ewa resmiyeta Osmanî da bûne jî lê ewa wan îdareya wan aydê wan biye wek erdnîgariya herêmî ê wan e mîrektiyê wan e bûne mîrektiyên em bêjin hê jî ew bermayê mîrektiyan hene lê ev 100 salê dawîn hemû tişt felişî ev netewê dewlet ku hatin avakirinê em bûn tabiê polîtikayekî sîstematik ku em bibêjin bi tundî ew kîmyaya me ya netewî xira kirin yani em bêjin hişmendiye leyîstin mamos ew bû hedef wisa hesab bike li Diyarbekir heta 1925 piştî serhildana şikestiya yani bêjin serhildana Şeyh Said heta pêncî heta ev Demokrat Partî ewa Adnan Menderes tê serkar kî li Diyarbekir peyvek Kurdî ji devê wî derkeve li gor perê wî çaxê 5 kuruş pereyê ji çi lê birîne ceza navê wî cezayê gelek xirab e ji qanûna qebehet sûcek قبحت ام ببیشن تشتکی او نه تشتکی کو تهاری میر بکشی یا تهاری دزی بکی یا چاقو کشی بکی یا یکی بریندار بکی او نه قانون قبحتان تشتکی چرکینه وکو ام ببیشن یک لنوا orta جماعت دم ببیشن دستاوا بکی haşa huzur yani bu قبحتی 5 kağıt 5 kuruş para cezası lihatına birine makbuzi wanana o ve deme o para çıkaz diketzani لگور پره ایروین وی چاقه یعنی وی چاقه پی میهک دهات کرینه پی بزنک دهات کرینه وسا بوهای وی او قاز حتی 1905 اول نه پر دوره یعنی بجن بری هاتنا من dünyayı به 15 سال بری bu çe تاثیرات تشتکی 100 سال دوام که daha تو چی کنسرک تو کنسرک گودارید که ام بجن وقتا تو جوی کنسر درد که وی حتی بجن 5-6 ساعت جی او müzik او dengevi او غمنیوی او ونگینیوی سر هشت کار ناچه yani تطبیقی تهیجی لوری sistem جی وسانه yani sistem ve vata ku tişteki saz dike 100 sal tesiri xwe dike yani bandora xwe bi 100 salî devam dike ji vê çendê em miletekî yani em nebûne xwedî dewlet
آخر سوچه مبیه سوچه جغرافیا مبیه سوچه ام بجن و اوی بیو که ام کتنه ناف سه ملتن هار سه ملتن مقتدر عرب و فارس و ترک هر سیجی ملت خورتن یعنی ام بجن ام نکارم بجن اون اما جی هم جغرافیا اما آلی کاری بمره نکریه و هم جی ام ببجن شانس او شانس جمره لحظ نهاتیه ام جهر آلی و درنگ مانه درنگ ماین جاره کی تا محفت که تا پریشان که تو کی ناکی تو ناگی تشتکی تو تشتکی چید کی تا موزد کی اوی لهبری تا اوی خودی دولت ملت مقتدر 100 سال پیشیا تشویه تو کی ناکی تو ناگی آخر ام پیاتی دچن او حسبت دچن yani وسط حتی نهال سیاره تیاره سوار بونه دنیا نهال تیاره سوار بونه لی غیرتا کرده گلک باشه کیف متی جاره که از işkence خانه بوسا بحثا دخواست مورال خراب کن işte خراب تکرن کرده چاوی مده yani دگو کرد به عقوبتن هفتو ناگرن به هفتو را ایخانت تکن نظام چتکن فلان تکن مدگو اگر هون 100 سال yani Türk milleti Türk 100 سال سربوریت کردان بجی ولا تو تشتكي جوان نما ها ونحليا بو نما بو تشتكنا ما و اگر اخانات بجي مجواره دغو او دما بجن تدي عثمانلي دكبه و هيجي دولت تركيا جي باشي نهات يدانينه دوه دمدا بشتي كتي دانينه بهزاران ترك د محکمه استقلال دا وک به ولات را به ملت را اخانات هاتن داردا کرن افتشتكي جنتيكي نه روش وسای يعني aynı باشه ما مستجان نها از خوازم من بچکی روشا زازکی یا هیجی بچکی لسری با آخون براستی جن حال باکوره کردستان روشکی خراب ہے یعنی دکارم بیشم ادلی سکراته اگر کو گاوین ام بیشن تند و یه ماینده نه آویتن بلکه 10 سال دیگه برکو آواکرنا کمارا ترکیه حتی نها به دهان زمان وندابون یعنی زمانه گله زمان نها ترکمه زمانه وان قدیایه پوماکی زمانه وان قدیایه اوین کارادنیزیه کد بین همشینی گله کن دنه زمانه وان قدیایه اگر گاوین راست و ماینده نه آویتن ev یک لسری زازاکیه جی روشا زازاکی یا آنها چه حالی ده امی چه خرابه امی چه حیف اوی پرسه از نخوازم خطاب ببم وکو ام ببیجن ادزانم از بمرم لی نخوازم کس بحثم بره نبی که از خوشی دور دادم تشتکی وسایه کردی بخور لکردستان باکور یعنی دناف سینور سیاسی ترکیه ده کرمانجی زازاکی هر دوشی روشوان باشنه لی زازاکی یک جر باشنه پروبلمی می زازاکی شخو وک مگو پر درنگ کتیه درنگ مایه او درنگ ماین شخو دزاوانتاجه کی پر مزن ده شخو لاوازیه خو جورته yani پر درنگ دست بکری هین ده سالین ام بجن وان سالین داویه ده بچکی کتاب و روزنامه و فلان درکتن لی بلی پروبلمی ما پرن زازاکی ده دواک پرن ام ببیجن زمانی کو ام ببیجن خواب که زمان باجار خواب که زمان نوستینی یعنی مشترک ام ببیجن زازا همو پی قصه بکن تزانی اوجی پروبلمه که کرماجی قطنه به وان سال داوی بریا تلویزیونان بریا ام ببیجن مدیای و شانخانه و گرکن اوی یکی حکاریا و یکی دیاربکر ایدی جهف تیدگین یعنی از چند سال بری اچم سنه ممزکر اوا کردی می سنه کو به اردلانی قصه کن واجی ایدی کرماجی کو اف تلویزیون به قصه که خوش فهمت که قصه زید کرد اجوان امکانه جی به پاره ایجار لسر زازایان چی پولیتیکای که تایبت ا دولت تیمشاندن او جی کردن ضعیف گلکن کevin پای او دکن برجواندیه و ددن دو دبن دینامیزم نوی پولیتیکای یعنی دشونا کو ببن دینامیزم خو دبن دینامیزم نوی پولیتیکای دولت یعنی دبن پارچه کی و او جی از آزاد نکردن چما نکردن نزانت اشتکی به ترکی بجه حتی فروسا به اخلاقانه دوام دکن که او کسی که زازاکی قصد کن ام یعنی ام زازاکی قصد کن زازاکی کتابه درد کن روزنامه درد کن دمال خدا لهر دری زازاکی ددن جیاندنه پیشی ایریشی مد کن یعنی ایریشی چافکانی زازاکی دکن او جی پر اوه که تندر سر هیا چه حیف کو انشم ببجم از وسط تخمین کن بلکه 20 سال پاشی yani 30 سال پاشی بلکه تو 10 کسی نبین که علاقه زازاکی دزانن یا نزانن لهکه واره کی کردا به آزاد کرن دولتی که کردا هبه
gavên mayînde nêne avêtin wîsane bi hêvî me ku bibe mamoste. Tabii ki dibe ew kesî ku reha jê derneke ve hêvî ji Xwedê nayê birîne em hêviya xwe ji Xwedê nebirin yani guneye ez wiya wek tu dibêjî qebûl dikim lê ev tiştê ku li ber çav e, reel wisa ez re, wisa aynı dibêjim wisa ye. ha Rast eger tamam îro em bibêjin mesela imkanê başûr baştirin ez hes dikim mesela li evê başûr li ev kanalê televîzyonê başûr qene ber rojê saetek bêjê nîv saetek bêjê Aynı wisa. bültenek bi zazakî hebe yani zazakiyekî rast ew xweşê me diçe çünkü em hemû îro li Bakur rastî wêjtera bibêjin piraniya xelkê êdî ew medyaya başûr guhdarî dike. Belê, belê. Yani ev medyaya ku li Bakur bû ez rastî wêjtera bibêjim xeberê wan em bibêjin nûçeyê ku didin hemû propaganda ne. Em millet hîs dike jê aciz dibe ez bi xwe seyr nakim. Ez evê ku yani em bêjin siyaseta Bakur tu zanî ev kanalê televîzyonê hemû li piştwan siyaset hene. Kanalên wisa ew tune ne kanalên ku em bibêjin serbixwe hakikaten wek Kurdane weşanê bikin kêmin. Îcar millet tabii ki wexta alternatîv pir bin dizane êdî çi baş e çi xirab e çi kêrî çi tê ferq dike milletê me ew dike ez hes dikim em bibêjin bültenekî qet nebe di her televizyonekî kanalekî ê ku li xîtabê Bakur dikin bültenekî wan bi zazakî hebe ev belkî em bibêjin piçekî moralekî bide me Pir rast e. ji bo jiyandina zazakî bibe em bibêjin pireyekî yan jî em bibêjin bibe palikekî yan jî bibe hebekî ev e hebê seriye Wê demê em wekî ricayekê bikin ji hemû kanalên Kurda yani ku girêdayê tevgerê Bakur'un ê girêdayê Başûr'un ê girêdayê Kêderê dibe bila bibe. Qet nebe wekî te got yani rojê saetek yan yek du bername û belgefîlm û dokûmant hin tiştên wisa qet nebe ji bo zazakî jî çêbikin. ê Bakur çê dikin ne ku çê nakin lê propaganda dikin. Erê wisa ez bi wî jî razî me ji bo xwe de ez bi wî jî razî me yani bila bi zazakî bê çêkirin yani bila nemre yani ez wek şexs dibêjim helbet bila bê çêkirin qet nebe. Mamoste dema me pir kurtma ez dixwazim pirsekê dijî Kurt bikim niha te gelek berhemên zazakî jî nivisandiye û niha xwînerên zazakî çawan rewşa wan yani mesela di kurmancî da jî ev tişt heye nivîskarên Kurd û xwînerên Kurd belkî nivîskar ji xwînerên Kurdî bêtirin yani nivîskar ji xwendevanên xwe bêtirin hejmara wan rewşa zazakî di vî warî de bi kurtasî tu dikarî bêjî çi rewşa xwîneran Yani em weşanan jî yani nivîskarê me em bibêjin van salê piştî 2000 piçekî çêbû me rojname derxist yekem rojnameya zazakî sala 2011 da derket min 100 hejmar me weşandi min çend hevalê xwe yek du hevalê xwe me derdxistin mesela li wê rojnameyê 205 kesî cara ewil dest bi nivîsîna zazakî kirin ji vana 205 zêdetir ji vana jî nêzîkî 6 kesî 57 kesî filan kitêbê wan derkin ê ku yek ê ku du ê ku sê ê ku çar jî derketin hene beşekî wanê mezin jî çû li üniversiteyê ev lîsansa bilind kirin master kirin wisa hewldanek heye û ez bi xwe ji xwendina kitêbê xwe jî ez razî me em bibêjin te hêviyek xweş da min kitêbekî min çîroka çar cara çap biye ev gelekî ya di nav Kurda da kitêbekî çîroka ku çar cara çap bibe di nav Kurmanca da nîne em bibêjin kitêbê min ya jî xwendevanê min gelek baş e ji ber ku zimanê min jê fêm dikin wisa dibêjin yani ez hemû xwendevan ji bo min wisa dibêjin erbên hûn çima min dixwînin dibe em ji te fêm dikin zimanekî nava milletê ye ê ku nava navxweyî de çêkirî ne zimanê çêkirî zimanê naylon zimanê ji peyvên ku paşî çêbû neketine mesela ez nabêjim wane ez dibêjim ders çünkü ez wexta ku dibêjim ders xelk hemû jê fêm dike ez nabêjim yasa yan jî zagon ez dibêjim kanûn çünkü her çend hezar salê kanûn di nav milletê me de heye peyvekî em bêjin koka xwe Yûnaniye di nav Erebî de jê di nav Kurdî jê Ereb kar tînin ez çima ji bo xwe dikim heram mesela ez heta ku ji min tê bi zimanekî fesîh bi zimanekî zelal ku xelk ji min tê bigihê ez bi wî zimanî dinivîsim ji wê çendê bi rastî xwendevanê min hene qasî zazan ê ku kurmancî jî kitêbê min dixwînin ew jê gelek kêfxweşiyek dide me lê belê evana ewin evana em bibêjin ji xwe ê ku zazakî dizanin zimanê ku zarok pê qise neke ew ziman xweşeroja wî tune ye tiştê mühim ew e neslê ku em bibêjin îro ji bîstî jêrtir yan jî ji 15 jêrtir kêmin mesela ev e yani Kurdistana Bakur tiştê ku çokê min dişkîne
من بهیوی دکه اوه کو نسل نو yani jenerasyona nû yani jî em bêjin nefşê nû ê ji bîstî jêrtir ew ji ziman tamamî bi dûr ketine yani dûr dikevin. Mesela ez bixwe mala min heta neviyê min jî zimanê min çi ye hiç bu awekî li gunda me çawa li gundê xwe me zimanê xwe bi awekî tebîî bi awekî xwezayî me qise dikir wisa di nava xwe mala jî wisa ye ez wisa me lê ev malekî bi me xelas nabe bi guleke buhar naye wisa ye mamoste can bihêvî me bihêvî me ji bo zaravayê kurmancî jî û ji bo zaravayê zazakî jî ez pir bihêvî me ku ew ê rojekê ew roja me jî bê em ê bibin xwedî dewlet em ê bibin xwedî heq û hiqûqê mafê xwe ew ê zazakî jî bibe zimanê perwerdeyê yek ji zimanên perwerdeyê û ê ji mirinê xelas Lawê duayê me be mamoste te şeref ta bernameya min Catik me sefra tu ji kêratî serçavan hatî Diyarbekir pîroz be berdemaya te serkeftin dixwazim em gelek ji xebatê te jî hes dikin ez şopînim tu her bijî spas dikim mala te hezarjarî spas dikim serçavê min ser serê miratê hevalno mixabin em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe mêvanê min hosteyekî gelekî hêşa bû mamoste Roşan Lezgîn îro li dîwanê mêvanê me bû hêvîdarim bi dilê we be hêvîdarim me karibe tiştek dabe we temaşevanên hêja حتى هفتeyeke din حتى bernameyeke din ya ziman û ramanê bimînin xêr û xweşiyê de gelek spas ji hevkarê min keremo mêvanê me hêja mamoste Roşan Lezgîn bi bihîstina zanyariyên mêvanê xwe em şad û bextewer dibin hûn jî heta mêvandariya kesayetiyekî din her şad û bextewer bimînin